Rewşa jina karker gihaye çi astê, çi astengî di pêşiya jinê de hene, çawa jin karê xwe pêş bixe di vê qonaxa nazik de. Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş bê. Ez Buşra Hemd Bora me di bernamaya Jin Dikarê. Guhdarên delal, em ê di xeleka xwe ya vê heftî de li ser rola jina karker di şoreşê de biaxivin. Niha me re ye Perîxan Dawûd wê gelek xala li ser vê mijarê ronî bike û em bi xêrhatina wê dikin. Çi tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Ez Perîxan Yûsif Dawid im, endama partî, endama Lijna Merkezî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya de me. Karê min siyasî ye. Ji berê de teqrîben di 84 de koma partî hate avakirin, ez yek ji wê endama komê bîm. Ez derbasî partî bîm. Sê sal çar sala me kar û xebat tê de kir. Piştre zerfin ser me de hatin. Ez çûme camia û piştî ez vegeram. Dîsa ez vegerama karê xwe û niha em karê xwe dikin wekî endamekî partî. Di aliyê jinê de sala 1990 de belkî wî demî de qonaxekî pir zehmet jî bî. Bes em mecmûek jin me xwe dane hevdû, teqrîben me Yekîtiya Jinên Kurdistanê hingî ava kirin. Me karê me hingî rewşenbîrî bî. Me civak ji xwe re çêdikirin, em te şixulê 20 jina em digihane hevdû, me bêhtir di aliyê siyasetê de civakê me civakên siyasî bîn. Ji berê de hatiye got şêr şêr e çi jin e çi mêr e yanî. Niha azadiya jinê heke gelek hene bi rengekî şaş tên fêmkirin, bes jina Kurd ji berê de azad e. Yanî em nimûne ji xwe re bînin piştî şerê cîhanê yekê sala 1914 heta 18 teqrîben rola jinê ya sereke hate xuyakirin. Jin rêberiya eşîra dikirin. Jin tevlû xebatê bîn, tevlû şoreşê bîn. Yek ji wan Hafsa Xan Neqîb Yani ev kesên he ku ez behsê bikim ev dibin nimûne ku em bikarin kar û xebata xwe berdewam bikin bi rastî. Hafsa Xaninek Neqîb pîreka yekemîn bî ku dibistan jinê Kurda re ava kir û di wê derê de jin dane naskirin li cîhanê. Leyla Qasim yek ji wa kesa bî ku bî bûka Kurdistanê ku li Bexdayê de ber û meşneqê ku diçû gav bey kavê tavêşta digot bijî Berzanî û bijî Kurdistan. Kesin hene derbasî şoreşa bîn weke Yaşar Xanim pîreka General Ihsan Nûrî Başa mil di milê zilamê xwe de derbasî şoreşê bîn. Aliya Xanim Yûnis û Zerya Xanim Yûnis û Xanim ev her du di keçikin leheng bîn rastî di şoreşa Sasonê de sala 1925 derbasî şoreşê bîn. Ne di aliyê xebatê de û ne di aliyê siyasetê de jî jinê kar kiriye. Yanî em vegerin berê ku em jina bikin nimûne li pêşiya xwe jinê me azad in. Di aliyê hunerê de weke Miryem Xan û Eyşe Şan ev her du jin bi zimanê xwe stiran digotan bi zimanê kurdî di wî demî de hingî zimanê kurdî qedexe bî. Em dibînin niha di vî demî de şoreşa Sûrî ev ber û çar salê xwe diçê. Şoreşekî herî giring bî û herî mezin jî bî ê dinyayê de. Belê di nêrîna te de rola jinê hatiye guhertin şoreşê de? Rola jinê hatiye guhertin, jin azadiya xwe dîte di vê şoreşê de. Ji ber bi dehê komele hatine avakirin, bi dehê rêxistine hatine avakirin. Em dibînin ke jin em beşekî herî giring in di şoreşa Sûrî de. Di xwepêşandana de jina Kurd di pêşiyê de rabî. Jina Kurd di aliyê şoreşê de gavin herî mezin jî avêtin. Yanî jin ku dibêjin jin gelekî bindest e, ez nabînim jina me ya Kurd bindest e. Niha di vî demî de jin endezyar e, jin bijîşk e, jin mamoste e, jin malxwe male ye, jin kadih e, jin dayikê şehîdan e jî. Teban karê jinê divê ne li ser hesabê mala wê jî bê. Ji berê de me kar kiriye, ev bi dehê salan e em karê me karekî siyasî ye û heta çalakiyên me jî hene em pê dirabin. Bes em dikarin tewafiqêkî bikin di xeba mala xwe de û karê xwe de. Bê heys û em her du aliya de jî serkeftî bibin. Yanî karê me yê siyasî wê ne li ser hesabê mala me û zarokê me bê rastî. Jin dikarê tewafiqê bike di nexeba her du kara de. Jin dikarê tewafiqekî bike di nexeba her du kara de. Bê heys û û di mala xwe de jî serkeftî bê û zarokê wê jî serkeftî bin û di karê xwe yê siyasî de jî serkeftî bê. Yanî ew astengiyê welê zehmetî ez nabînim bi taybet zilam arîkariya min ho bike. Yanî ez ke jin ji berê de heta niha zilamê min rastî arîkar e bi min re di her du aliya de jî di aliyê siyasî de jî di aliyê malê de jî. Û zarokê min jî niha arîkar in bi min re. Yanî ew tewafiqî em dikarin bikin navbera her du û kara de. Belê tu weke jinek karker îro çi zehmetî ketine pêşiya jina karker de? Ew zehmetiyê welê gelekî mezin me nedîtine. Berî niha, berî vê şoreşê zehmetiyê herî mezin desthilata Sûrî bî rastî. Ew ê nikari, ew ê zordarî digihanda jinê û zilam jî. Ber jina me ditirsa, xaseten taybet ya karker. Ku werê fesilkirin ji wezîfa xwe, tirsek hebî dilê wê de. Bes piştî şoreş hate lidarxistin, me dît jina me azadiya xwe da xuyakirin. Di hemî mecalatê xwe de jin hate xuyakirin. Em dibînin çalakvanên me yê jin gelek hene. Çalakvanên me yê jin yên keç wê diçin kongira hazir dibin dewletê dî jî. Yanî ew astangiyê welê mezin di civaka kurdî de me nedîte û pêşiya pêşketina jinê sekinîne. Yanî astangiya mezin bi nêrîna min de nîzam bî ne kesî dî bî. Belê di nêrîna te de îro nerînê zilam e ji karê jinê re çi ye? Jin divê xwe bide xuyakirin û bi rastî jin jinê jî dişkînê. Ne zilam jinê dişkînê, jin jinê dişkînê. Jina me ya Kurd berî niha li xwe nedigere rastî û mecalatê wê hebîn dikarî xwe pêş bêxê. Bes bi destê wê bî dikarî xwe pêş bêxê bi ariya arîkariya zilam û karî bimînê weke gotî bê zanîn û bê tiştek jî. Zilam jî dewreka wî ya reîsî heye pêşketina jinê re rastî ku arîkar bê bi taybet ku jin bi mêr bê ne keç. Niha belkî keç bi bêhtir bikarê derkevê û herê werê ew girêdana wê bi malê ve kêm e bes ke jin xwedî zarok û xwedî mal û xwedî mesûliyet di sukra de ew Arîkariya zilam dikarî karê xwe pêş bêxe. Bes pêşketina jinê destê jinê de ye dîsa ez dibêjim ne destê zilam de ye. Tê gotin jina nikar dikara birêve bibe. Nerîna te çi ye ji vê gotinê? Ez ne bi vê nêrînê re me. Jina kurd karê sê kara jî bi hevdû re bike. Ji ber ku miho kar deynê pêşiya xwe divê miho zehmetiyê wê dikişînê. Nabêjime te me gelek zehmetî kişandiye heta em gihane vê mistewayê. Bes jin dikarê di karê xwe bi hev re pêk bînê. Nimûne li pêşiya me hemiya heye yanî. Em dibînin jina Kurd karker e karê xwe jî dike û em dibînin karê xwe yê siyasî jî dike û karê malê jî pêk tînê. Yanî jin dikarê e ne wê nêrîna ku dibêjin ino wila jin nikarê karê xwe û zehmetiya gelkî dibînê. Em ti zehmetiyê welê nabînin rastî. Belkî li cem geleka hene. Û ez dibînim nisbekî hindik e jî yanî serê sedê 20 jina Kurd ku nikaribê derkevê herê di kare û sê kare bi hevdû re bike bîkûn ew ew kesen hê mejiyê malê wa malbatê wa mejînê weke gotî kevneperist in tesîrê li wa dike bes em niha weke dibêjin em esr el ewlemê de ne rastî ev çi pêşketina dikevê dinyayê de em ke jin em bikarin feydê ji wê pêşketinê bibînin çi di mejiyê xwe de û çi di mala xwe de û çi di kar û xebata xwe de jî. Ne zilam tenê şerqî ye, em hemî şerqî ne. Ez dibêjim ev pêşketinê û ev guhertinê dinyayê de çêbî û bi taybet di şoreşa Sûrî de zilam gelekî arîkarî bi jinê re kir rastî. Em azadiya xwe bi rengekî şaş bila em fêm nekin. Bila em teqlîda Ewropa nekin. Ewropa jî giha wê dereceyê ku em werin ser heştê Adarê bi çi rengî bû cejna jinên cîhanê. Jinên sala 1980 de jin xwepêşandane kir û qurbanî jî deynan rastî. Qurbanîn deynan jinin hatine kuştin tê de. Di sala 1910 de kongirê yekemîn yê jina çêbî di wî demî de hate destnîşankirin ku heştê Adarê bê jine bê cejna jina li cîhanê ku çalakiyên jina di wê rojê de werine lidarxistin. Heke em werin ke zilam şerqî jin jî şerqî ne. Dîsa ez dibêjim ev pêşketinê li dinyayê de û ev esrê niha em tê de û ev pêşketinê ilmî di dinyayê de çêbin ku em feydekî jê bibînin, zilam ne şerqî ye. Heke ku me got zilam şerqî ye em jî şerqî ne. Û em azadiye vê azadiya xwe û di vê ev qonaxa han ku em tê re derbas dibin gerek em bikin bin xizmeta qediya xwe de bikin bin xizmeta miletê xwe de rastî. Belê di nêrîna te de jinê îro azadiya xwe xelet fêm kiriye? Ne hemî ye. Ne hemî jina azadî xelet fêm kirine. Belkî kesên hene Zulm û zordariyê dibînin di malê xwe de, dixwazin derkevin, dixwazin karê xwe bi ser bêxin. Astangiyên hene di mala wê de, di ber mejiyê wa zilama, mejiyê bira, mejiyê bav, mejiyê mêr negihaye wê dereceyê ku wê rê pêşiya jinê vekê ku jin karê xwe bike. Bes nisba herî mezin ku em dibînin xaseten di Sûrî de, Em dibînin zilamê me jî pêş ketiye lê inu ku ne bi arîkariya zilam ba jin jî pêş nedikete. Belê tu dibêje no rê li pêşiya jinê vekirîne. Rê li pêşiya jinê vekirîne. Mecalatê jinê hene. Rêxistinên mafên mirova ku niha em dibînin hatîn çêkirin piştî vê şoreşa Sûrî mecalekî herî mezin daye jinê ku karê xwe tê de bike. Ji ber jin jî xwe bidê xuyakirin ino ew jî beşeke civakê de. Jin heke xeletî ku fêm kiribê azadî bi derketina wê ye. Herê, ku derê ve herê, ku derê ve kar bike. Ev tiştekî herî xelet e. Em dîsa divegerin ku te gote jî zilam şerqî ye, em mujtemekî şerqî de ne. Divê em tewafuqekî bikin. Heke me tewafuq kir di neqeba mala xwe de û di karê xwe de, divê em bizanin ku sibe mujteme jî tesîrê li me neke rastî. Yanî keça kurd, em rêz û îhtîram li keça kurd dibînin ku keça kurd biye çalakvan, biye di ragihandinê de dişixulê, mamoste ne. Kar û xebata wa ne di mala wa de, kar û xebata wa ji derve ye. Bes em dikarin ke jin, ke keç em bikarin destê me hemiya di destê hevdû de bê, nîrîna me yek bê ku em jinê neşkînin, ku me jin neşkande zilam ti caran nikare jinê bişkîne. Belê di vê qonaxa nazik de îro çi jinê tê xwestin bike da bêhtir xwe pêş bêxe? Ku jin bikare xwe pêş bêxe, bi zanînê wê xwe pêş bêxe, bi xwendinê wê xwe pêş bêxe. Jina me ya Kurd mixabin mecala til pêşiyê hebî bes nikaribî xwe pêş bêxe. Pêşketina jinê hazirbîna wa gelek seminyara de divê hazir bibin. Divê bixwînin. Divê gelekî bixwînin rastî. Yanî zanebîn ne ji xwe de tê jinê re. Ku tu bikarî şexsiya xwe ava bikî divê tu gelekî bixwînî û di hemî mecalata de jî rastî. Niha ku em dibêjin filan kes jinek siyasî ye yan jinek civakî ye yanî hemî hevdû dikemilînin rastî. Divê ne di mecalekî tenê de tu bixwînî. Divê zanebîna te di gelek mecala de hebe ku tu bikarî şexsiyeta xwe pêş bixî. Ez tişta ji keça dixwazim û keç xwe zane bikin. Ev zerfa niha em bikarin îstixlal bikin ji xwe re. Derbasbîna wa Di va çalakiyên hede bila hebin û çi rêxistinên mirovî ku ji wa bixwazin bila derbas bibin, em bikarin feydê ji va hemî rêxistina bikin, em feydê ji şoreşa Sûrî bikin ku pêşerojê ve em bikarin ku jina Kurd Di vî demî de bi taybet jina Sûrî ku cihê xwe di civaka Kurdî de û civaka cîhanî de jî rastî navekî xwe biçîne. Belê vî demî de gelek yekîtî jinan çêbîne. Pêwestiya wê yekê heye? Em karê wa pîroz dikin rastî. Karê yekîtiyê jinan pîroz dikin. Bes hêviya me ew bî ku ev yekîtî, yekîtiyên jina felen yekîtîk tenê bê. Wê ber yekîtîk tenê bê wê jin di çalakiyê xwe de xurt bibin, wê jin bi zanebînê xwe de xurt bibe, wê cihê jina bêhtir werê xuyakirin di civaka kurdî de. Karê we pîroz dikim û serê me bi we bilind e rastî ku em jin dibînin di ragihandinê de dişixulê. Em gelekî serbilind in û hêviya me ew e hûn serkeftî bin û karê we dîsanê jî em pîroz dikin û em dixwazin hûn weke gotî karekî jinê re bikin, hûn bikarin ku destekî we hebê hûn va yekîtiyên jina hûn bikînin hevdû. dixwazî ji ragihandinê jinê re bike? Tişta ez dixwazim di ragihandinê de hemlatê tewiyê jinê re were nedeyîna rastî. Yanî jina me ji ber gelek çalakiyan de hazir dibe mucered inu wicûda wê hebe ne inu feydekî ji xwe re jê bibîne. Yanî ku hemlatê tewiyê de jina re were deynan ez dibêjim Mudde yanî fetrekî herî nîzîk de jina me yê pêş bikeve rastî. Yanî em hewceyî niha jinên me çi li bajara bê çi li gunda bê hemlatê tewiyê di hemî mecala de û bi taybet di civakî de ne siyasî jî bi civakî de divê hemelatê me hebin em bikarin jinê bidin nasîn di hemî mecalata de. Yanî em werin gerek em jin Bila, bila were naskirin. Terbiya zaroka, perwerda zaroka bi çi rengî were çêkirin? Perwerda jinê wê bi çi rengî elaqatê di navbera jin û zilam de wê bi çi rengî pêş bikeve? Yanî ev gelek çalakiyên jinan hene ku jin li ser bisekinin û karê xwe bi rastî tê de bikin. Bes em dibînin çi semînyarê çêdibin? Kêm e di vî alî de. Jin ku tu îctîmaîyen pêş nekevî, tu siyasîyen û îqtîsadîyen jî pêş nakevî. Erê îqtîsad dewreka wê ya herî mezin heye pêşketina jinê de, bes divê em civakî jinê pêş bêxin. Belê gotina te ya dawî tu çi dixwazî bêjî? Hêviya min ew e yekîtîk di navbera jina de çêbê, jina me ya Kurd serkeftî bê. Û karê wê di hemî wara de em pîroz dikin û hêviya me ino em ke jin kar û xebata xwe berdewam bikin ta em vî nîzamî bişkînin. Nîzamek wek hevî dîmoqratî werê avakirin, mafê Kurda tê de werê pêkanîn ku mafê Kurda hate pêkanîn wê mafê jina jî tê de werê pêkanîn. Belê em gelekî spasî te dikin. Saeta we xweş û ez gelekî kêfxweş im hazir bîna we. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta xeleka qedî bimînin xêr û xweşiyê de.